تەماشەوانەی خەنی تیوی دەماوە خۆش بێ هێوی دیکەم ڕەوشاوە باش بدەوێ خەلەکێدە چەند بژارێن مەیەن خۆش هەنە وێ li گۆری kêfa we be li gorî dilê we be û ez hêvî dikim qehwa we jî hazir be ji bo ku hîna civata me xweştir be. Em dest pê bikin. Pêşmergeyên Kurdistanê pêşmergeyên qehreman li Parîsê bûn. Bi serwerî û serokatiya pêşmergeyê gewre Birêz Mesûd Barzanî, serokê Kurd, serokê Netewî li Parîsê bûn. Ne serdanekî normal bû, ne serdanekî ji rêzê bû. Gelek cara Birêz Mesûd Barzanî hatiye paytextên Ewropa, Parîs, Bruksel, Berlîn, London, Washington lê vê carê wateya wê gelekî girîng bû, wateya wê çesibandin û ez çi bêjim tekeskirina navê pêşmergên qehreman li hundirê paytexta welatekî gewre, welatekî mezin wekî Frensayê li hundirê Parîsê hate tekeskirin. Parkekî û kolanekî bi navê pêşmerge çêbû. Ev serdana hanê em deynin aliyekî ku yanî kî çûye kî neçûye lê ji bo Kurda cihê pîroziyê ye, cihê rûmet û şan û şerefê ye. Medya xapoçî nêzîkî vê mesele hanê nebû, behsa vê mesele hanê nekir ku navê hêzekî Kurda, hêza pêşmerge, navê pêşmerge ji ber şerên li hemberî terorê, berxwedana li hemberî terorê navê xwe, muhra xwe li paytexta Frensa Parîsê xist. Behs nekirin ji ber ku çalakiyên bi vî rengî wateya wê ya netewî, wateya wê ya nav netewî, sembolîk, moral, siyasî hûn çi bixwazin li ser gelek asteya bi mehne û bi wateyê. Ti carî çê nebûye ku ti navê hêzekî eskerî a Kurda li welatekî Ewropa bibe, navê parkekî bibe, navê kolanekî kî divê kolanê de derbas bibe wê nas bike ev kolana pêşmerge ye. Bi pêşwaziyekî xweş û bi çalakiyekî wilo sembolîkî normal serokê Kurd, serokê Netewî Birêz Mesûd Barzanî hazir bû. Seroka Belediya Parîsê jî hazir bû. Şaredara seroka şaredariya Parîsê jî hazir bû. Bi şêweyekî xweş ku mirov pê serbilind be, serfiraz be hat amadekirin û hat li darxistin. Li aliyê din yanî pêşmerge pêşmerge ye. Ne girêdayê rêxistinekî ye wekî ku PKK fehm dike û wilo bi kutleya Xwedayî fehm kirin. Yanî ku pêşmerge girêdayê Barzaniya ye, girêdayê PDK ye û têgeha pêşmerge çewt kirin ji salên notî û berjor. Reş kirin di çavê xelkê di nava kutleya xwe de. Pêşmerge reş kirin, Kurdistan reş kirin, ala Kurdistanê reş kirin. Berê ji mir digotin ev ala KDP çi dike li dû te? Yanî wilo digotin ji wan re anî ku ala KDP di Kongira Gel û li Qendîlê de û li ser masaya wan û di erşîfa serxwebûn re ji wan re dere. Min got fermo ava ala KDP
مجوان re stranên koma berxwedan anî ku salên notî de bihêj rengê te yî çeleng kesk û sor û zer çîrêjin rojê xwe avêtin ser ev strana koma berxwedan bû ne strana bû ne têksta bû ne muzîka bû berê koma berxwedan bi vê alê li ser vê alê stran çêdikirin niha xapoçî û peqeqeçî îdî wilo bi çavekî reş û bi çavê dijminatiyê li vê alahanê dinerin û li ala tilikina nerin. Hin ji wan jî ji me dipirsin ev çi ala Sûriyê te li pişt xwe xistiye? Ev serseriyê hanê nizanin ku vê ala Sûrî li pişt Mazlûm Ebdî jî, Salih Muslimî jî, İlham Ehmedê ev hemû diçin vê alahanê niha li hundirê Qamişlo xwelîseriya demokratîka xapoçiya li Qamişlo îdî vê alahanê jî hel didin. Xapoçiyên Bakurî van meselê hanê nizanin ya ji ehmeqî ya ji ehmeq şeytanî vê mesele hanê carna wilo ji mir tişmişta qaşok yanî ku me pê kêm dikin yanî. Pêşmerge li Parîsê bûn navê xwe li Parîsê çesibandin, tekez kirin, mor kirin. Li aliyekî din serokê Newewî dixwaze hêza Kurd keç û xortê Kurda ku raştibûn çekê wan teslîmî dewleta Tirk a dagirker bike. Ji xwe li vê rewşa nakok binerin. Serokekî Kurda wekî Birêz Mesûd Barzanî navê pêşmerge, wateya pêşmerge, nasnameya pêşmerge, ked û xwîna pêşmerge bi Frensîya dide qebûl kirin, dihêlê Frensî navê pêşmerge li perçeyekî ji coğrafiya Parîsê ev nav lê bikin û li aliyekî din serokê Newewî dixwaze şervanê xwe teslîmî dewleta Tirk bike çawa ku ew teslîmî dewleta Tirk bûye û çûye. Li vê rewşa hanê binerin yanî. Li aliyekî ku Frensî û Frensî di nava Ewropiya de pir xwe dibînin. Yani bi kultûra xwe, bi şoreşa xwe, bi Rênesansa ku ji Parîsê dest pê kir û belav bû yan jî şoreşa Fransayê ku ji Parîsê dest pê kir û li bandora xwe li tevahiya Ewropa kir xwe dibînin û heqê wan heye xwe bibînin. Rêz bi dilekî nizm bi kêfxweşî û bi rêzî nêzîkî pêşmerge bûn, nêzîkî Kurda bûn. Navê Kurda, navê hêza Kurda li park û kolanê xwe li ser park û kolanê xwe datînin. Li aliyekî din rêxistina PQQ qaşo Kurda terorîze dike, kirmînal dike, yanî çi tiştê nexweş heye li ser Kurda pêktîne û Kurda bi vî şewazî di nava welatên Ewropa de didin naskirin. Vegerin bûyerên li Fransa çêbûyî êrîşên li ser welatparêza terora ku PKK dike li Mersîlya, li Parîsa, li bajarên Fransa berda em deynin alîkî. Tiştê ku li Holanda kirî, tiştê ku li Almanya kirî, tiştê ku li Swêd û Denîmark kirî. Kuştin, lêdan, revandin em tenê behsa Fransa bikin. PKK li Fransayê di lîsta terorê de ye, endamê wê terorîst in, serokê wê terorîst e û Kurda terorîze dike, kirmînal dike. Rêxistina PQQ û li aliyekî din gembara ku PKK çêkirî, qirêja ku PKK li ser Kurda wilo kom kirî, aliyekî din heye, hêzekî din heye, diçe paqij dike û Kurda bi şêweyekî modern, bi şêweyekî berxwedanê li dijî terorê, li dijî tundiyê bi xelkê didin naskirin. Ev dîmen
وبمين جديرو كير أفدي منين كو يعني وصال درباس من لكي لوي كولانا هاند يعني لوي باركا هاند بتشوبي وناس بك كرد لفر درباس بون پیش مرگه لفر درباس بون ومورا خل باريسي خستن قوتن ام هنه بكدا خو بخوينا خو وبكدا سروكي خو وبكدا قلي خو پشت قري خو باندورا خو لفرنسيا كرن ل ل ل ودلي كرداجي خوش كرن لا ليكي دنجي هيزا كي حتى اجيتي كردستاني الرجدك آلا كردستاني الرجدك پێشمەرگەیە ڕەش دەکە هێزا پێشمەرگە ڕەش دەکە وەکی هێزێکی بمەعاش و نزانم خاین و گرێدایە دژمنە و بڤێ یعنی قرێژا کول سەر پێکێکی هەیە داوێژە پێکێکە داوێژە سەر ئالی و هێزێدن لێ دیرۆک هەیە کەسن خودی وجدان هەنە کەسێن خودی مەژی و عاقل هەنە تیشتا بدن بەرهەڤدوو دا ناس بکن یعنی چو قەیسە کوردستانە باشوور پێش بکەوێ چو قەیسە ناوێ پێشمەرگە di filmên sînema de di tiyatr de di helbestan de di medya Arab de di medya cîhanî di were naskirin hevxwasa qirêj û gemariya PKK tê naskirin ku dixwest Kurdistanê reş bike Kurdistanê têk bibe hêza pêşmerge têk bibe hêza pêşmerge reş bike lê têk çû çawa PKK netkarî nasnameya gelê Kurd mafê gelê Kurd doza gelê Kurd li her çar perçên Kurdistanê êşand PKK êşand li Bakur êşand li Rojava êşand û heta niha jî deşîne lê netkarî ji holê rake çawa serokê wan ez ne behsa Xapo dikim ez behsa Dewlet Baxçelî dikim û ez behsa Mustafa Kemal Atatürk dikim çawa serokê wan ên netewî ê rasteqîne ev in Mustafa Kemal Atatürk e û Dewlet Baxçelî çawa netkarîn Kurda ji holê rakin her wisa PKK û Xapo jî nikarîbû Kurda ji holê rakin ew ê biçin wê pêşmerge bimînin PKK û serokê PKK wê biçin wê pêşmerge bimînin wê Kurdistan bimîne wê gelê Kurd û doza gelê Kurd wê bimîne wê ala gelê Kurd jî ev camêr welat Parîsekî hêja min bi xwe wî dîtî yanî min dema ez li Şamê bûm wî dîtiyê di 2007 me hev dît ev camêr navî wî Cemîl Umer bavê Adil dostekî nêzîkî PKK bû yek ji berpirsên paya bilindê PYD bû hat girtin di zindana Beşar Esedê dema ku ji zindanê hatin berdan ew û İsa Heso û Abbas Xelo birayê bavê Teyar rehma Xwedê li teva bî yanî ez yek ji kesên çûm ber deriyê zindanê ji bo pêşwaziya wan pêşwazî kir eman heya yanî şeveqê derengî şevê heya şeveqê em li ber deriyê zindanê bûn heta ku derketin me pêşwaziya wan kir em çûn rûniştin roja piştre jî me hevdû dît em bi hev re axivîn li Şamê dema ez li Şamê bûm ev camêr ji 2012 de ji havîna 2012 de meha Temûzê wendayê ev camêr kî ye çawa ez dîsa dosya wî bi bîr tînim bi rêz û bi hezkirin û bi bêrîkirin û bi silav û ez dîsa
ویتینیم روژاوا گلی کرد کو پرسا دۆسیا جەمیل باوی عادل جارێکی din veji û pirsa vê dosya hanê têkeve rojevê û ji berpirsên rêveberiya Xweser û bi taybet General Mazlûm Ebdî divê vê mesela hanê eşkere bike. Ev Camêr kî ye? Cemîl Umer İbrahîm ku dihat naskirin bavê Adil. Sala 1935 hatî dinyayê ji gundê Tiltayrê girêdayê Qamişloyê Kurdistana Rojava. Wekî min gotî berê berpirsekî payebilindî di nava PYD de bû, Partiya Yekîtiya Demokratîk girêdayê PKK'yê dûrî wan ket, ji wan dûr ketine. Ji wan nebû dijatiya wan nedikir. Carna hinek rexneyên sivik dikir. Kesekî aktivîstekî siyasî xwepêşandanên li dijî rejîma Beşar Esed ew yekî sereke bû di nav de. Ew jî rehmetiyê Mişal Temû gelek kesên aktivîst û siyasetmedar di nava van xwepêşandanê han cih digirtin û apoçî li dijî wan bûn. Apoçî li dijî van xwepêşandanê han di behsa ez behsa salên 2011-2012 dema ku xwepêşandan li Qamişlo hebû hîna apoçî sedî sed xwelîseriya xwe ya demokratîk elan nekiribûn yenî. Carna rexne dikir yenî rexne li siyaseta PYD dikir PYD çima di vê rewşa hanê de. Ew jî û İsa Heso jî. İsa Heso hat kuştin. Ez ê dosya wî jî carekî din ez ê ji we re vekim ne niha carekî din. Me berê jî behs kirî lê ez ê dîsa behsa İsa Heso bikim. Ev Cemîl bavê Adil hin hêzên siyasî grûpên siyasî bûnî yek û wî kirin serokê xwe, wî kirin berpirsê xwe yekemîn di nava civatekî de çekdarên enaskirî bi Kurdî de axivîn û ser rûyê wan girtî ser çavê xwe girtibûn hatin di nava ji nava civatekî de ji nava xwepêşandanekî de Cemîl bavê Adil di sêzdê meha Temûzê de 2012 revandin û heta niha rewşa wî nediyar e. Ev bû 13 sal. Ev bû 13 sal ev Camêr jiyana wî çarenûsa wî nediyar e. Zewcan dîye 13 keç û kurê wî hene rewşa wî ya ekonomî jî baş bû. Pir alîkariya PKK kir. Pir alîkariya PYD kir. Bi seda qadro madroyê apoçî çawa derbasî me malê me teva bûn derbasî mala wî Camêrê hanê jî bûn. Qadroyên PKK bi nan û bi av û bi cil û bi çek dema PKK bû yenî. Maldar bû rewşa wî ya ekonomî xweş bû xizmetekî gelekî mezin kir lê dawî rewşa wî çawa bû. Ev Camêr heta niha çarenûsa wî nediyar e. Di hevdîtinên Enekesê û PYD de hevdîtinên Enekesê û xwelîseriya demokratîk de çim navê wî datînin ser masê divêkanî çarenûsa ji gelek kesên winda hene lê ji wan kesên winda Cemîl Umer İbrahîm Cemîl bavê Adil navê wî li ser lîsteyê ye tim ji Mazlûm Ebdî re dibêjin kanî ev Camêr bi ku çû hûn çima çarenûsa wî eşkere nakin. Ev tişt heyî yenî. Ê ku doza wî dike evî apoçiyê hanê berê apoçî bû ji wan dûr ket ê ku doza wî dike doza çarenûsa wî dike Enekeseyê ku apoçî sibê nîro êvarê şerê Enekesê dikin.
دەما ینی gelek kes hebûn şahidê bûyera revandina wî hazir bûn dibêjin û şêweyekî dîrek dibêjin çekdarên PYD, çekdarên PKK ev vî camerê han revandin yanî yanî ev kesên ku vê bûyerê dîtinê şahidin li di cih de bûn jî gelek kes hene daxuyanî dane bi şêweyekî dîrekt gotine çekdarên PYD. Yek jê li gorî înformasyonê min civand Newafê Reşîd endamê bîroya polîtîk bîroya Partiya Yekîtiya Kurdî li Sûriyê evî got ku yanî li gorî daxuyaniyê li gorî tiştê ku me berhev kirî evî got me bi çavê xwe dîtî çawa hatin fîşek berdan ji bo xelk bitirse û hatin bavê Adil ji nav civatê revandin û şaronûsa wî nediyar e. Ez niha li vê derê ne ku ez bang dikim, ez bang nakim lê Salih Muslimê ê ku çavî wî hêsir dikir û kûrkûra wî digiriya li ser Celal Talbanî û li ser nizanim di Rûdawê de bere pirsa Cemîl bavê Adil bike ku Salih Muslim wî baş nas dike. Eger Salih Muslim mûlo diltenike dibê pirsa vî camerê hanê bike, dibê dosya wî eşkere bike. Niha ez dizanim yanî gelek kesên din hene PKK wan kuştiye. Xortekî aktivîstekî ji Dirbêsiyê diya wî jî hexwasa sal li benda çarenûsa wî ye li gorî agahiyan ku dibin îşkenceyê de hatî kuştin. Evî aktivîstê hanê Emîr Hamid, navê wî Emîr Hamid e hatî kuştin. Ez Cemîl bavê Adil jî wilo. Cemîl bavê Adil jî yanî heta niha çarenûsa wî nediyar. Ne dema ku hîna rejîma Sûrî hebû eger ne PKK bin, eger ne PYD bi wê karibe rejîma yanî desthilatdariya PKK û PYD ji rejîma Sûrî bixwazin eger rejîma Sûrî wî revan dibin ka eşkere bikin, kal kurin. Rejîma Sûrî têk çû lê heta niha di nava dosya ê li Şamê ê ku ketibin desthilatdariyê ti erşîv ti belge ku berpirsyarê revandina Cemîl Ebuadil rejîma Beşar Esedê tiştek tune. Gelek tişt eşkere bûn ji nav vê mesela hanê ne ew ne Hesên Îso û Emîr Hamid û ev kesên ku li Rojava hatine revandin bi navê wan belge ji di nava daîre û navendên ewlekariya rejîma Beşar Esed li Şamê tiştekî heta niha bi dest nehatiye xistin. Hin belge ku fermana kuştina Mişal Temû rejîma Sûrî dayî ew eşkere bû lê van kesên din hemû heta niha ne PYD lê dipirse ne Mezlûm Ebdê lê dipirse û ne kesek lê dipirse yemekî ew in. Ev mesele zelal e. Li cem min zelal e. Ez niha desthilatdariya PYD eşkere tawanbar dikim dibê çarenûsa van kesê hanê zelal bikin. Eger hatibin kuştin û galîben yanî hatine kuştin, hatine tesfiye kirin, bere bêjin em lêborîna xwe dixwazin, di rewşekî awarte de nizanim çi û çîrokekî derewekî bikin. Wekî derewa kuştina navê wî Elî Heyder Qeytan, wekî derewa kuştina kî bêjim Şahînê Amûdê yan jî Benefşa gundê Şîdika yan jî Ebdirezaqê Melesmaîlê li Dirbêsiyê. Gelek kadroyên PKK wan kuşt wan tasfiye kir piştre derew derxist derew çawa kir şehîd ket di şerekî de û di ber xwedanekî li hemberî dijmin û nizanim çi çîrokekî wilo li hev anî
و ji malbata wan re got yani şaştiye ku lo çêbû nizanim çi bidizî. Bidizî bû lo ew malbatên van şehîdê han li hev kirin û meselen li xwemandin. Bi vî rengê hanê dikarin yani camêr çûyî û çûye. Ez yani ev çî 13 sal ev çarenûsa fîzlamê hanine diyar yani xêr e. Li kur e yani kîvî revan, çawa revan di 2012 de yani di 13 binerin di 13 meha Temûzê di 2012 de hatî revandin 19 Temûzê xwelîseriya xwe ya demokratîk PKK elan kir li wê derê. Şoreşa 19 Temûzê. Ê baş e şoreşa 19 Temûzê bere çarenûsa vî camêrê hanê jî eşkere bike eyb eyb. Bere Salih Muslim, Fozal Yusuf biçekî ji xwe ferî bikin. Bere Mazlûm Ebdî biçekî ji xwe ferî bike. Çarenûsa ev kesên wenda eşkerek bike. Bêjin ji xelkê wan re bêjin şaştîk çêbû nizanim çi. PKK wê çaxê ev kultura PKK ye. Ji bo PKK çê bibe gerek kesên ji nava PKK werin kuştin. Di meha Gulanê de Heqî Qerer hat kuştin. Piştî wê bi nêzî salekî zêdetir PKK hat damezrandin. Di dema PKK hat damezrandin li Hîlwan û Siwerekê jî li hemberî Kurda şer dest pê kir. PKK ji bo ku xwe meşruiyeta xwe rewabûna xwe bi xelkê bide qebûlkirin pêwîstiya wê bi xwînê heye. Aynî wekî Dracula, aynî wekî Frankenstein. Wilo ev xwînmiş ev tiştên wilo xwînmiş PKK tiştekî wilo ye. Ji bo xwelîseriya xwe ya demokratîk bi xelkê bide qebûlkirin kadroyekî xwe payebilind kuşt û xistiye mala Abdullah Bedro. û 3 kes ji mala Abdullah Bedro kuşt. Terora herî mezin ev e. Maqê wê were ji bîr kirin. Salih Muslim wê vê mesela hanê were ji bîr kirin kuştina zarokê Abdullah Bedro ku tu li Qamişlo bû wê çaxê. Tu jî û gelek kesên din. Wê çaxê hûn li Qamişlo bûn. Hûn şerîkê kuştina ew her sê ciwanên zarokê Abdullah Bedro. Xortên Abdullah Bedro ku xizmeta Abdullah Bedro û zarokê wî li ser PKK û li ser Apo û li ser kadroyê PKK û berpirsên PKK ji mezinê wan heya biçûkê wan. Eşkere bikin bêjin ji xelkê re Cemîl bavê Adil jiyana xwe ji dest da, qelb qirîzî derbas kir, nizanim çi derewekî bikin. Zarokî guneh in. Malbata wî guneh e dibe yani piçekî dilê xelkê jî rehet be. Xelk nas bike. Xelas destê xwe ji meselê bişon qediya çû. Bêjin me wî kuşt û we wî kuştî. We van kesên hemû kesên wenda we wan kuştî. We kadroyê xwe kuştî, we berpirsê xwe kuştî. û nêvan welatparêzê han çîroka Îsa Heso carekî din de xelekekî din de ez ê ji we re wê jî eşkere bikim ku nêzîkî vê van yanî di wê dema hanê de sala destpêka 2012 heta qunaxa e'lankirina xwelîseriya demokratîk çend kes hatin kuştin. PYD û PKK pêwîstiya wê bi kuştina heta hinek hevalê xwe ji bo bibin sembol. Bibin sembol. Mişal Temo hat kuştin bû sembol. Bû serokek ew pêwîstiya wan jî yekî wilo giregirekî ji bo ku karibin pê tîcaretê bikin, pê istismarê bikin. Xalid Xebat Dêrek hat kuştin, Îsa Heso hat kuştin nizanim û qediya. Mesele dawî lê anî çûn berê xwe dan welatparêza camêrên wekî Cemîl bavê Adil wî wenda kirin û çarenûsa wî heta niha ne diyar e. Gerek Mazlûm Ebdî serokê hêzên Sûriya Demokratîk, İlham Ehmed seroka Meclisa Sûriya Demokratîk berî her tiştî lêborîna xwe
ji malbata vî Camerê hem xwast. Çawa ku Muradkara Îlan bi xeta destê xwe nivisandibû, name ji malbata Îsa Heso rişandibû, ez bi xeta destê we naxwazim. Lê lêbirîna xwe ji gelê Kurd ji malbatên wendayiya ku ji bin serê we û bi destê we hatin wendakirin û bi destê we û bi destê hevalê we dawî li jiyana wan anî. Lêborîn bixwazin û çarenûsa wan eşkere bikin. Wê çaxê me re naz dike ku bi rastî win hêzekî demokratîk in û yanî demokrasiya we heya wê astê yê ku cinayetê ku we kirî hûn li xwe mikurtên yanî. Zêdeyî em şêkî we naxwazin yanî. Yani tiştên baş ku hûn bikin ku hûn behsa cinayetê xwe bikin. Kolana paqij bikin, bajara nû bikin, kar ji xelkê re peyda bikin, elektrîkê û avê ji xelkê re peyda bikin. Êdî na, em li vê meselê jî napirsin. Ev kesên ku çarenûsa wan nediyar û win da, çarenûsa wan eşkere bikin û li xwe mikur bê. Zaroka Encumana Galania Kantona Frate هيرو مشى ما جبونا تجريدة لسر ريبرابو أفو 27 سال دبن تجريدة كجراندا مشى ما هيرو يعني وقت خلك فراتي ام جبوي ازاديه فيزيكيه ريبر ابو يعني ام جبوي ويد ماشين ام دزاني يعني بو زيدي يعني 26 سال ريبر ابو تجريده كده وهري في داويج يعني 27 ماه سباته Carnaz li medya pekekê dinerim ji bo guhûl û piçekî ji xwe bikenim. Wekî ku me re yanî mirov li tiyatrekî komîdî temaşe bike. Rewşekî wilo komîdî trajîdiyê bi rastî. Rewşa xapoçiya. Yani wana ji ber xwe şerm nakin, metirsiyên li ser Rojava, halê Rojava têde, Kantona Firatê û Kobanê û nizanim wan dever meverê hanê, xelkê civandin piraniya wan vegerin li vîdyo binerin, piranî jin û zarok in, ji 100 kesî tu zilamekî tu nabînî. Vîdyo eşkereyê herin li ser Ajansa Firatê û binerin bê xapoçî çîkiriniya û vana yani ev kesên ku derdikevin de axivin feqîr a hûnê me re û wan tê yani ewana diguhê gê dene ev kîjan de evan qey medya pekekê naşopînin. Xapo dibêje tenduristiya wî baş e û xelk diçin û tên cem wî û şandeya BDP çû, şandeya Dew Partî çû, şandeya Çeqilmas Partî hat. û dibêjin rewşa wî baş û maşallah meşka zikî wî tu dibê qey 9 mehî, 12 mehî, 17, 18, 19 mehî. Xapo. û ev rebenê hanê derdikevin dibe tecrîdekî giran de ye û dibin tecrîdekî mutlaq de ye û nizanim çi û em azadiya fîzîkî dixwazin. Heywa xweliya xapo li serê xwe kirin û bes e bes. Bes vê xapandina ku hûn tê didijîn. Hûn rebenin û hûn gunehin û têr nan naxwin hûn têr av ve naxwin û xapo meşka zikî wî dike wengî ji qelewbûna dike biteq werimiye ye. Wê midî di wê zindanê de geber bibe belkî ev rebenên Kurda jê xelas bikin bes êdî derkevin ji bo tecrîda serokatiyê halas mir. Geber bû em jê rehet bûn.
گلێ کورد ڕەحەت بوو بەس دەرکەون مەشا بەس دەرکەون چالاکیە و ئازادیە فیزیکی و ئەم ئازادیە گۆملەکێ سەرۆکاتیە و ئەم حتا پانترۆنێ سەرۆکاتیە ئازاد نەبێ کورد ئازاد نابێ و حتا کۆ نزانم ئەم سەرۆکاتی دناو خۆت نەبینن بووی گۆملەکێ لاکۆست ئەم ئازاد نابن خولیا حەفت گوندا چ حەفت گوند حەفتێ و 7,000 گوند لەسەرێ وەبێ و لەسەرێ سەرۆکێ وەبێ کو کێف کیفاوی لەجەم میتێ لەجەم دەولەت هاتر کوژیش دەردکەون کۆلانە دلیلینن و شاباشێ دکن و چەپکات خن و دیلان و گۆڤەندە خۆت گەرینن و ئازادیە سەرۆکاتیە ئازادیە سەرۆکاتی ئازادیە ژنەیە و دوبن تەژریدێکی گرانەیە یا ئەڤانە یعنی ئەف چ پەروەردەیە ئەف چ پەروەردەیە و ئەف نە پەروەردەیە ئەف ناوێ وێ ڤربەردەیە ڤربەردە نە پەروەردە وان دخن کۆرسێ ڤربەردانێ وان چاوا کوڤڕا بکن و ji virê xwe bawer bikin ev ne perwerdeya PKK bi rastî navê wê layiqî wê vî navê ku mere navê bike heval tê herî korsa virberdanê herî korsa virberde yanî tê herî korsa perwerde werin kor bibin ne kûr bibin kor bibin divê korsa virberdanê de ev rebenê hanê qet çi wan ribêjim halê wan û rewşa wan û derdikevin azadiya fîzîkî ne gundê apo derdikevin ne bajarê apo derdikevin ne kesek derdikeve li Bakurê Kurdistanê û hevalê apo di parlamentoya Tirkî de ne meaşê xweşî distînin û diçin û tên cem apo ev jin û keç û zarokên Kurda li Kobanê û li kantona Firatê ji mir dimeşin tilîlîlî çiyê ne çiyê wela azadiya fîzîkî û a serokatiyê tecrîd li ser serokatiyê protesto dikin tecrîd li ser weyî ser hûn di tecrîdê din hûn di PKK wexistî tecrîdê PKK wexistî komayê me jî tune ha hatûlo qafkê serê wan vekir tu çi tê bibîne tê solekî me qebê xapoçiya tê dibînî wekî din çi tê tune nemayî tiş nemayî yenî li vir estêm dawiya vê xelekê heta xelekekî din di nava xêr û xweşiyê de emîne